وزارتا دەرفەیە رووسیا ڕاگەاند گۆ بە هەزاران چەکدارên رووسی بەشداری di şerê Sûriyê de kirine kۆpiraniya wan serkirde û efserên artêşa Rûsya bûne di hemî war û beşan de. Ajansa Interfax li ser zarê Wezareta Derfeya Rûsya belav kiriye got nêzîkî 68,000 leşkerên Rûsî beşdarî di şerê Sûriyê de kirine. Di nav wan de 406 general hebûne got efserên artêşa Rûsya bûne. Daxuyaniya navbûrî eşkere kir got piraniya leşkerên got beşdarî di şerê Sûriyê de kirin. Efserên artêşa Rûsya bûn û berpirsên artêşa bejayî û asmanî û hêzên berevaniya asmanî bûn. Daxuyaniya navbûrî eşkere kir got 87 ji kadirên balafirên teknîkî û not û 7 ji kadirên artêşê û not û 7 ji kadirên veguhestina leşkerî û 6 ji sadî ji kadirên balafirên stratîjî hatin pêşxistin di dema karê wan de li Sûriyê. Wezareta Derfeya Rûsya serbar kir û got beriya got Rûsya derbasî Sûriyê bibe. Not û du ji sadî ji xaka Sûriyê dibin destê opozisyon û grûpên terorîst de bûn. Lê niha û piştî derbasbûna Rûsya, rejîma Sûriyê nêzîkî not û 6.5 ji sadî ji Sûriyê kontrol dike. Di dawiya daxuyaniya xwe de Wezareta Navbûrî balkişan ser wê yekê. Got Rûsya bêhtirî 300 jorê çekan li Sûriyê bi kar aniye ji sala 2015 de û ta niha. Got nav wan de sîstemên berevaniya asmanî Bantsîr S2 û tankerên Îrmantor 2 û robot Oran 9 û gelek jorên din yên çekan hatine bi kar anîn.